Lêkolînên şûnwarnasî û saziyên navdewletî dibêjin egerek mezin heye ku dîroka mirovahiyê li vê derê dest pê kiribe. Jiyaneke bê navber û 6000 sal. Hemû şaristanî û bîr û baweriyên ciyawaz ku mora xwe li ser dane. Ez behsa Kela Hewlêrê dikim. Bilindahiya wê ji derya 431, ji hîmê wê 35 metre. Li ser 110,000 metre çargoşe mohra şaristaniyên wek Sumer, Aşûr, Sasanî, Mogol, Osmanî û her wisa misilman, krîstiyan û cihûyan li ser e. Bi 506 xanî, hemam, perestgeh û şûnwaran Kela Hewlêrê di 2014 de ji aliyê saziya navdewletî UNESCOyê ve wek mîrateyek cîhanê hate pesendkirin. Fona bîrdariyên cîhanê di destpêkê de 13 û di sala 2019 de jî 18 milyon dolar ji bo nûjenkirina vê derê terxan kiribû. Li gor planê ew ê ev proje di 15 mehan de were temamkirin. Bekirê Sazvan di dukana xwe ya zikê kelehê de dersa muzîkê dide Mehmûdê 13 salî. Bavê Mehmûd Tirkmen e û her wisa mela ye. Bav û kalê wî û Bekirê Sazvan bi sedsalan e li ber sîbera Keleha Hewlêrê hênik bûne. Niha kêfxweşiya çakkirina kelehê kêfxweşiya wan yê hevpar e. قەڵایەکی سەربەرزە بە شێوازی ڕۆژ دروست کرایە خڕە ئاوەدان بوونەوە و ڕۆژێکی نوێی لێ داوا دەکەن یانی کە زیاتر تەعمیر بکرێ کە خەڵکانێکی زۆر ڕۆژانە سەردانی ئێرە و قەڵاتێ دەکەن و چاوەڕێی ئەوەی نا و خەڵک زیاتر بێ گەشتیار زیاتر ڕوو لە کوردستان بکا. Yaşamağımız Kürt kardeşlerden mesela hemû taifelerden Em bi birayên xwe yên Kurd re bi biratî li Hewlêrê dijîn. Nûjenkirina Kelha Hewlêrê yê bi destê UNESCOyê wek Turkmenên vê derê me jî gelek keyfxweş dike. Biz çox keyfimiz gelib. Eman Diyarbekir çi xweş ware way li min ê. Amed, wekê Hewlêra paytext e ku nîşanên destpêka jiyana mirovahiyê li ser e. Di sala 2015 de di sûnehemîn civîna Komîsyona UNESCOyê de du şûnwarên Amedê jî wek Kelha Hewlêrê bibûne mîrateyên cîhanê. Sûra Amedê ya ku temenê wê digihije 5000 salan û her wisa baxçeyên Hevselê yê ku 7000 sal e bi forma xwe yê resen gihiştiye roja me. Nêzîkî şeş kîlometre ye. Dirêjbûniya wî şeş kîlometre ye. Bilindiya wî navbera donzdeh û 20 metre ye. Donzdeh û 20 metre ye. 82 heb bircê wî hene. Bircên bircên ku em dijêr dibêjin piranî du qat û girover in. 82 heb bircê wan hene. Keleka çemê Dîcleyê hatiye çêkirin li ser platoyekî bazalt. Balkêş e ku piştî her du şûnwarên Amedê ketine lîsteya mîrateyên cîhanê ya UNESCOyê, bi mehekê şûn de li bajarê Amedê şerê mîlîtanên li ser PKK'ê bi navê YPS'ê û dewletê dest pê kir û di vê heyamê de 132 berhemên parastî xisarê dîtin. Ji bilî Kela Hewlêrê li Bakurê Kurdistanê Bircê û Sûrên Amedê û her wisa baxçeyên Hevselê jî niha di lîsteya mîrateyên cîhanê ya UNESCOyê de ne. Her çend niha xebatekî gelekî gurm û germ li Hewlêrê û li ser Kela Hewlêrê ji bo nûjenkirin û tedîlkirina wî hebe jî li bajarê Amedê ne ji bo Sûr û Bircên Amedê ne jî ji bo baxçeyên Hevselê xebatekî berbiçav hê ji aliyê saziya navdewletî UNESCOyê ve nehatiye kirin û ev şûnwar niha li benda çarenûsa xwe ne. Böyle bir iyilik halini talep ediyorsa Saziyên ku pêşengiya daxilkirina nav lîsteya UNESCOyê jî kiribûn ji saziya navdewletî dilgiran in û ew pê bawer in UNESCOyê Kelha Amedê û baxçeyên Hewselê bê xwe hêştine. Tenê ji xwe beriya bi vî biryara UNESCO'yê restorasyona ya saziya berpirsyar Rölöve Anıtlar gerînendetiya wî di bin kontrola wî de beşekî hatibû restorekirin. Yanî UNESCO ji te dibê çi? Dibê temam min xistiye lîsta mîrateya mirovahiyê ya cîhanê lê belê dibê yekem berpirsyar dîsa hikûmeta herêmî ye. Weke Sûra Amedê û Baxçeyê Hevselê li Bakurê Kurdistanê UNESCO'yê di sala 1987 de Kavlên Çiyayê Nemrûdê ya bajaroka Kolka Semsûrê di sala 2015 de Mizgefta Dîvriyî ya Sêwazê û di sala 2016 de Kavlên Aniyê bajarê Qersê jî tevlê nav lîsteya xwe ya mîrateyên cîhanê kiribû. Mehdî Mutlu, Rûdaw.